شاندەیە رووسیە ji bo Sûriyê ragihand ku eger Rûsya di lotkeya Stenbolê de peşdar nebe, ew yek bi ser nakeve û tekezî li ser giringiya vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê kir û derbarê mijara agirbestê li bajarê Idlibê got ku tanha Tirkiye bi erkê xwe nerabûye. Alexander Lavrentiev şandeyê serokê Rûsyayê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku plana serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ya encamdana lotkeyeka çaralî bi ser nakeve eger Rûsya di wê lotkeyê de peşdar nebe. Lavrentiev dê dawiya gera esîtaneya çardehê de li Nursultan paytexta Kazaxistanê got ku divê her karek yan civînek ji bo Sûriyê were encamdan, pêwîst e Rûsya jî têde peşdar bibe, ji ber ku Rûsya li gorî axaftina wî leyzkareke serekeye di Sûriyê de û serbar kir ku eger heye ew yek di seredana Vladimir Putin, serokê Rûsyayê bo Tirkiye di serê meha bê de wê were gotûbêjkirin. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di civînên lotkeya hevpeymaniya NATOyê de li gel her yek ji serokê Ferensa, Almanya û Brîtanyayê ragihand bû ku wê heman lotkeyê li Stenbolê di sibata bê de encam bide. Li ser mijara hebûna hêzên Amerîkî û hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê, Lavrentiev tekezî li ser pêwîstiya vekşana wan ji Sûriyê kir û got ku ew kilîle li hevhatinê di navbera Kurdan û rejîma Sûrî de ye. Derbarê mijara agirbestê li bajarê Idlibê, Lavrentiev got ku tanha Tirkiye bi erkê xwe û dest bi proseya agirbestê li bajarê Idlibê nerabûye û ji ber vê yekê ew ê berdewam bin di danûstandinan bi Tirkiye re.